Welatê Rûsyê ragand ku rêxistina Daeş amadekariyên xwe dike, de ku bi êrişekî kîmawî li dijî çekdarên Qesedê rabe. Di roja çarşemê, Wezareta Berevaniya Rûsî ragand ku zanyarên bilgekirî gihiştine wan û duan zanyareyan de hatiye ku çekdarên rêxistina Daeş ya teror amadekariyên xwe dike ku bi êrişekî bi mûşekên kîmawî yên jehrawî li dijî çekdarên Qesedê yên serbipeyê dive li gund dewarê Dêrazorê rabe. Di daxuyaniya Wezareta Berevaniya Rûsî de herwiha hat ku hin zanyarên tekeskirî ji hin aliyên sîxurî ve hene dibêjin ku Daeş mûşekên hewin dagirtî madeyên kîmayî kujer di nexweşxaneyekî de li gundê Keşme ya ser bi parêzgeha Dêrazorê ve durust kirine. Herwiha di daxuyanî de hat xuyakirin ku 11 terorên ser bi Daişê ve û li derve hatine perwerdekirin bi karê dagirtina kîmawî di mûşekan de li Dêrazorê radibin. Wezareta Berevaniya Rûsî herwiha got ku ew mûşek bi taybet hatine durustkirin ji ber armançkirina deverên dibin kontrola çekdarên Qesedê de yên ku bi şerekî giran li dijî Daeş li dewerdorê bajarê Hecîn li parêzgeha Dêrazorê radibin. Wezaretê herwiha balkişand ser çekdarên rejîmê jî û got ku Daeş planek derbarê armançkirina deverên dibin kontrola Qesedê de yên li nêzîkî deverên dibin kontrola rejîmê de daniye û ew yek de ku belafirên Amerîkî yên şerker êrişên tund li ser deverê bikin. Berevaniya Rûsî di dawiya daxuyaniya xwe de tekezî li ser çavdêriya wan ji rewşa gundewarê Dêrazorê re kir û derbarî wê yekê got ku wê tîmek ji pisporan bişênên deverê da ku rewşa metirsiya kîmawî li ser xelkê sivîl bidin xuya kirin.